Bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be. Temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Belê temaşevanên me em îro li gundê Girê Stêrkan in li girêdayî bajarê Til Temirê ne. Vê carê wekî ekîba bernameya Asoyên Wêje me xwest em berê xwe bidine gund. Di vê gundî de helbestvanekî zêdetirî 45 salan helbesta dinivîsîne. Heman demê gelek xizmetên di nivîsa kurdî de jî pêşkêşî civaka kurd kiriye. Me got em bikaribin roniyê bavêjin jiyana wî û xebata wî û kurte jiyan û ji bo temaşavên xwe parve bikin. Helbestvanê me yê ku li vê carê bi me re hazir e Mamoste Îsmaîl Hacî ye. Tu bi xêr hatî mamoste. Xêra Xwedê li we bê, ehla û sehla. Em gelekî kêfxweş bûn mamoste. Em. Wala jî kêfxweş im bi hatina we. Sax be, spas. Em ji te re bêjin Bavê Rêzan yan jî ji ber tu her bi navê Bavê Rêzan hatiye naskirin. Wala tu çilo bêj Bavê Rêzan giş min nas dikim bi navê Bavê Rêzan. Bavê Rêzan, baş e. Baş e mamoste ez vê yekê dixwazim dest pê bikim. 45 sal ne hindik e. Dixwazim tu ji bo me bidî diyarkirin kengê te dest bi nivîsa helbesta bi zimanê kurdî kiriye. Walla mamosta sala 1988 de cara yekemîn ez çûm Eyda Newrozê. Yani ji ewil de hebû bes yani kesî guh nedida. 88 de min got ez ê herim. Ez jî çûm tev malbatekê ji Hesekê me revê me bûn em ketin erebê û em çûn. Wê çaxê Newroz li çiyayê Kewke çêdibû. Kewke. Ha li Kewke bû. Walla em çûn û dewriyê rejîmê li ser rê bûn yanî gelekî askendî ji me re çêkirin. Heta em giyan wê de kezeba me reş kirin. Elmuhim em giyan wê de me Newroza xwe xelas kir. Di vegerê de dewriyan pêşiya me bû. Em sekinandin. Zarokek piçûk bi me re bû yanî emrê wê dor 5 sal 6 sal bû. Lefahiyek kesk û sor û zor di qirka wê de bû birin. Û lawikek din jî jê mestir bû ew jî bi salekê komek serî bû kesk û sor û zer bû ew jî birin. Û van lewnana qedexe ne. Rengana qedexe ne. Elmuhim birin. Em hatin me kewke xelas kir min deverek dît wilo şîn bû gul û çîçek lê hebûn rengarenga. Min bala xwe dayê min erebe sekina daketim. Ji min gotin çi heye min got walla ez ê hebikê li vana binerim van rengana gelekî bala min kişandin. Wek şixulê ribek saet bêtir ez sekinîm û dîsa em siwar bûn hatin malê. Îca li malê ew rengana ji bîra min neçû. Min rabû min got walla ez ê helbestekî ser vana çêkim. Yani rengê gula bûn mamoste? Rengê gula bûn. Yani gelek reng tê de. Yani gelek reng tê de bûn. Yê rabû me qelem, pênûs û lênûs danî ber xwe û ja me kitiban. Tê bîra te te çi got? Erê şixulê çar saeta heta min tebiqand û me lê vegeriyam û min şaştiyê derxistin min rast kir. Min sererast kir. Min got, min tê de got. Ez çûme nav bexçê gulan. Ez çûme nav bexçê gulan min gulek dît ne wek gulan. Rengê wê ji rengan cuda ye. Rengê wê ji rengan cuda ye wek rengê ala Kurda ye. Sê rengê hêja li ser e. Dîtina wê ji bo me keser e. Lê mexabin me pêça ye. Rengê kesk û sor û zer e. Heta kengî Kurd wê razê. Bes e xew ey gelî mirdan. Xelk û alem tev azad bûn lê em tenê man li bin destan. Nêzîk bûye ji çar ciyan bikin dengîn. Nêzîk bûye ji çar ciyan bikin dengîn hemû rabin dest bidin hev û pêk verakin ala rengîn û pêk verakin ala rengîn. Gelekî te xweş nivîsandiye wê demê ha. Di nava zor û zehmetiyekî pir mezin de mamoste. Gelekî zehmetî bû û keskî newêrî bû rengekî wilo ji rengê kesk û sor û zer bilind kî wan digirtin û diavêtin zindana wan winda dikirin. Wê demê mamoste temenê te çiqas hebû tu dizanî yanî wisa ciwan bûyî? Walla temenê min dor 38 sal bû 40 sal bû teqrîben e. Tu hat malê êdî te dest bi nivîsa helbestê ew bûyera hane bi te re bû. Her bûyerek çêdibû me li besek ser çêdikir. Baş e mamoste ez wê yekê jî bêjim te dema hat te nivîsan te bi kurdî nivîsan? Kurdî teban e. Û te nivîsa wê tu berê zimanê kurdî zanîbû? Berê zimanê kurdî me dixwend me dest pê kir sala 76a 77a me dest pê kir. Wa çawa dest pê kirin di wan salên qedexe de? Li Hesekê me dixwend. Ji vê de ez çûm Hesekê em heş heft kediyan hevdû grûp û her rojê her roja înê hew roja înê tenê me li malekê mamosta ki Tirkiye hatibû navî Mistefa bû. Ew me fêrê zimanê Kurdî dikir bes tîpê wî latînî bûn. Tîpê latînî bi zimanê latînî bûn. Ev herfa xa tê tune bû a X. X hebû. Tune bûna. Elmuhim me bi Kurdî xwend yanî her her hefteyekî li malekê bûn. We çima herê heftê cî diguherî ji ber tirsa Mane qedexe bû. Qedexe bû û malên hebûn fesadî dikirin. Yanî min got rokî hindik mabûn bên girtin. Rokî roja em li malekê bûn Nasre derdora Hesekê Nasre taxa Soranî a Filla. Em çûn wê malê mal kurmanc bû. Bes malekî Fille li kêleka yî bû. Yanî dîwar dîwar tune bû dîwarek bû orta wan û wan. Û xaniyek hebû ê mala kurmanc ew jî bi dîwarê mala Fille bû. Hîna pang bû yanî wek dibê hîna ne seqf nekiribûn. Îca mêrik bi aqil bû mêrikê kurmanc. Emrî wî teqrîben 60 sal hebû. Got bine hûn vî xanî dibînî? Me got e. Got em ê silemê bidin ber û ew têder wexta kiştek çêbû hûn hilkişin herin ser xaniyê file û dakevin hewşa wan. Îca hewşa ê file ser di şara hebû. Hûn ê derkevin ser deriyê din derkevin ji bo kes we negire. Lêno qedexeyî bo bihesin hûn bigirin berdan tuneyî. Rast. Û du malkê dî jî vanê ne ji zimanê me meqabilî wan bûn. Em derbas bûn, em heft heb bûn û layê malkê jî heşt û mamosta neh. Hîna me dest pê kir dest pê nekiribû hin kal derî da. Deriyê wan ê hewşê. Wala mêrik çû derî venekir hat gwêla. Derkevin ser derkevin hat têkevin hewşa yê file. Gar em derketin me xwe avêt hewşa file silime jî avêt erdê û derî ji wan vekir layê wî neçû. Layê wî li malê ma. Derbas bûn îja piştî me ewî ji me re got derbas bûn fetişan li vir tiştek nedîtin. Û çûn. Çûn. Ême em çûn malika file berê jî me xeber dabû em deriyê dir derketin ser şara erdê. Baş bû. Tiştê berê zehmet bû ama xweş jî bû. Ne Wallah zehmet bû bes wallah xweş bû. Xweş bû hani. Ana zimanê Kurdî serbest e di dibistana de tê dayîn. Me dîsa xwend wallah. Min xwend û min asta yekê jî stand de derket. Piştî şoreşê. Ew ne zû dino salê çûnê me li peya şikên mekteba rewşenbîra me dixwend. Rewşenbîra. Me dixwend. Yanî we asta ji alî saziya zimanê Kurdî we bir. Erê me xwend ji aliyê zimanê Kurdî û Em şeş heftek bûn, em giş bi ser ketin. Dem ji ana baştir bû ji ya berê mamoste, berê qedexe jî bû. Qerê qedexe bû bes solo me ra bi hêrs bû. Wek hemasî hebû. Ana te dî her kes derfet heye bixwîne. Derfet heye adî ana. Baş e mamoste biner gelek kes hene ciwan in yanî kurd in jî xwe fêrî zimanê kurdî nakin. Wala nakin ya. Ya te jî baş e yanî di vê temenê te re jî çî sate çiya fêrî zimanê kurdî û tu berê jî zanî te nivîsandiye. Erê berê zanû berê min dişand ewla şi ismo miheta kurdî vebû me TV bû. Min stran jê dixwestin bi kurdî min datanî û derdiketin wilo. Erê rast. Baş e mamoste dema te helbest nivîsandî di malê de kesî helbestvan hebû yan tu ji kesekî bandor bûyî? Kesî helbestvan tune bû di malê de. Tune bû? Na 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 ez tenê bûm kes. Te xwendina xwe çawa derbas kir mamoste? Walla xwendina xwe heta sefê şeşa min xwendiye. Heta refa şeşa te xwend. Em diçûn Telfêda ava gundeke Aşûriyayî û li neqeba me wan di sê kîlometre. Em diçûn medreseyê sibaha em diçûn û nîro vedigeriyan û dîsa pişt nîro me du hesedê çê dikir. Du caran diçûn dihatin ser ser niga. Her te jiyana xwe li vî gundî derbas kiriye? Erê walla li vî gundî. Çend salê te tu li vî gundî mamoste? Walla sala 62 de em hatine. 62. Ev gund bi xwe kur yanî kurd û ereb in. Wexta em hatin aşûrî bûn heft malê aşûriya lê hebûn û hew. Heft mehê aşûriya tenê bû. Yanî gund ê aşûriya bi xwe ne. Û wî êdî tu jî vê dekê kom bûyî û gelek malbatê dinê jî hatin. Hatin ya piştî wê aşûriya felah tabî ereb hatin bûn felahê wan felah bûn û aşûriya erdê xwe firotin her yek erdê xwe kirî û aşûrî çûn neman aşûrî li vir neman. Giş erdê xwe firotin û derketin derve. Baş e mamoste ez dixwazim wê yekê ji te pirs bikim di demên berê de te tu helbestên kurdî gudar dikin yan jî te dixwendin yê Cegerxwîn, Melayê Cizîrî, Wellahî ne gelek. Sebrî. Ne gelek wellahî. Ne gelek. Lê bi stranên kurdî jî tu bandor bûyî? Strana em gudar dikir stran. Te gelek helbestvan di demên berê de bi stranên kevn ê şoreşgerî bandor bûne û dest bi nivîsandin Walla wek Mihemed Arif Cizrawî, Hesenê Cizrawî, Meryem Xan evanê kevn me guhdar dikir gelekî. Ew jî qedexe bûn di wê demê hanê de. Qedexe bûn e. Qedexe bû walla. Baş e mamoste ez wê yekê ez pirs jî bikim. Dema tu dest bi nivîsa helbestekê dikî tu bi xwe serrast dikî tu alîkarî ji kesekî dixwazî? Ji kesekî naxwazim. Tu bi tena xwe. Ez diktibînim û dû roj lê vedigerim gelek ştegalî tê hene û ez rast serrast dikim û hew. Baş e yanî tu û dixwînî jî ji. Dixwînim jî taban. Tu ji kesê derdora xwe re dixwînî çi ji te re dibêjin? Dibên baş e. Derdora me kes tune carna em li ê mekteba rewşenbîran ji wan re dixwend carna wilo şahî çêdibûn min dixwendin. Dibên baş e heger bibê kêmaniyek hebe. Wala min xwendî yek şa gotî baş e. Baş e mamoste her ez bawer dikim geleka digot bavê Rêzan helbest bi aşûrî jî gotiye. Bi zimanê aşûrî. Du helbest sê helbest bi aşûrî. Du helbest. Tu çawa fêrî aşûrî bûyî mamoste? Mamoste ewila em hatin gund di sala 62 de yanî temenê min dor Heft sal bû, şeş sal bû tişkî wilo bû. Me peyvek erebî min nizanîbû. Ji xeynî kurdî min nizanîbû. Îca zarokê aşûrî dihatin ê hevalên bi hevdor me dilîstin. Bi erebî min diştexilî min ji wan got ya ez erebî nizanim. Xeya bi aşûrî min biştexilî. Bi erebî neştexilî min. Îca ew jî bi aşûrî min fêr dibûn û heta yanî şixulê heyvek du heyva ez bûm wek wan diştexilî. Wek wan ez bi aşûrî diştexilî. Êdî tu wir de fêr bû. Û piştre te çawa xwest tu ser helbestekî binivîsînî ya li ser aşûriya te ya li ser gundê wan te nivîsandî? Piştî ez elimî me zimanê wan gelek tişt ew wan nizanîbû min zanîbû. Eywa. Te lêkolîn kirin? Baş e helbesta te aşûrî ser çi bû mamoste? Her çendî em li gund in jî. Ser Xabûr bû. Ser Xabûr bû. Çemê Xabûr nêzîkî vir e mamoste? Ev darê hene dibîn ew li warê Xabûr. Ejar ew ana hemû av nemane Xabûr nemane. Wala ana hebek tê heye ana. Îsal ne baran gelek hat. Baş te ser Xabûr te çi got di helbesta xwe de mamoste? Berê berê wexta gund giş ava bûn Xabûr jî dimeşiya û tedî her gundek aşûrî ya kenîsak lê heyî û her kenîsak eyda wê heyî. Rokî gêjna wê kenîsê heye. Yanî her kenîsak rok mueyen eyda wê kenîsê çê dikin. Û alem giş top dibe li wî gundî û şahiya xwe li dar dixin. Ê piştî ku nema ew jî neman. Ew jî neman. Û gund jî giş xera bûn, darê wan giş hişk bûn, Xabûr gelek av tê nema. Ê di orta Xabûr de rê vekirin. Yanî ana ev alvê de cem vê çîka hana ana av tê heye wala siyara derbas dibûn walî. Dibûn rê. Ê ser vî hawî min ca helbest danî. Aşûrî min danî bi zimanê aşûrî. Tu dikanî wê helbestê ji me re bêjî? He. Min got Silîlî ji Xabûr, Xizîlî Xabûr bixiyêlê. Min rê qemûdî dibixiye ya Xabûr, min rê illî idyo Xabûr bixiyêlê û pîşe dila mare. Eynatî şpillo bilêlê û biyûme li orxa bintare. Îlan tixûma mitlim seyûte û kempit merzanî min xuşkî tlê li wade heware. Êkê pişloxne ezîzem yeqre danê leware. Dûrun ri şuprit babe nûsawin dunya spîtê lew xabûr bixeylû allin bispare. Mirî la bexyet xabûr dûne ciwenqex bîtayê. La bexyet xabûr dûne ciwenqex bîtayê mexl wextit nûre kulle gebbar mtîlo bi elpayê. Çekke go îd û rabe kirîbê ne temrit rawaye min miyêne bi atir tolex şeqlêle. Min miyêne bi atir tolex şeqlêle û tirwê gîbanex dêre pirdêse biş min qamayê. Her çendî mirov me jê fêm ne jê kiribe ji bo ku temaşevan bêtir zanibin. Min got Silî ji Xabûr Xizîrî Xabûr bixiyêle. Yanî ez çûm ser Xabûr, min dî Xabûr digirî. Min jê re got Qamûdî dibixiye ya Xabûr. Ji min re got, min jê re got çima digirî ya Xabûr? Li min vegerand Îdyo Xabûr bixiyêle û pîşe dila me re. Yanî îro Xabûr digirî û bêxwedî mayê. Eynatî şpillo bilêle û biyûmel urxe bintare. Divê çavê min qerimîn, bi ro û bi şev çavê min rêya we yî. Ê ke pişloxin ezîzem yeqre vanê reware. Divê ya ezîzê min î delal hûn li ku man? Dem derbas dibe. Dem derbas dibe. Îlan tixûma mitlom seyût e. Divê darê tixûma, alvê de gundek heyî sê çar gund navê wan tixûma ne û meşhûr bi dara bi darê fêkî. Divê darê tixûma ji tîna hişk hişk bûn. Û kem pit merzanî min xwişkî tilê li wade hewar e. Û gundê li kêleka Xabûr li her du aliya Ji şevê tarî hewar di gazî dike. Kun kelpit merzanî min xwişkî tilêle wa de hewar e. Dûrin û şoprit baben û sawin bê vegerin ser axa bav û kalan. Dunya spî têle û xabûr bi xeyl û allen bispare. Dibe dunya xweş bûyî, dunya xweş bûyî û xabûr bi hêza xwe yî xurt li pişta wê yî. Min jê re got la bixiyet xabûr dûne ji wan qexbîtayê. Me got Xabûr negirî vaye ciwanê te tên. لا بقيت خابر دون جوانق بتاية مخلوقت نورة كل جبار طيلب الباية بێ وەک پێلێ ئاگر هەموو چەلەنگن bi hezara hatin. مخلوقت نورة كل جبار طيلب الباية چەکێ ئید و رابە کریبە تەمرت راوایە. دەبێ هەرکەش ڕاشتی چەکا خۆ و وەک سەرخۆشن و وەک بەهێزن هاتن. چەکێ ئید و رابە کریبە تەمرت راوایە ممیێنە بە ئاتر تۆلەخ شەقلێنە. دەبێ سوند خواردن بە ئاتور مەزنێوانی بەرێ سوند خواردنە بە ئاتور و تۆلا تەهلینن و هەردوو ئالیەتە ڤەگەڕن جنەت ینی بهشت ji berê çêtir. Ev helbest diyar ku te piştî şerê ku va derana Daeş Erê ketine. piştî ku wexta Daeş hat piştî 23 Şubatê. Eywa piştî şerê ku Daeş Yani hatin ya vir êdî. 1015 wexta hatin vê de av gundeyanê dibînî av gundeyanê Tel Cezîra 80 heb gund giş birin xetifandin. Dor de komkujî çêkirin mamoste di van Na gundan. wan xetifandin komkujî Xetifandin. çênekirin bes wan kuş wan birin dor yekî bijîşk hebû nuh xelicî bû ew kuştin. Piştre ew şervanên YPG YPJ hatin ev herêm gelekî rizgar kirin mamoste. نقطة هەواڵ الجەم بوو لەند والی بوو. Neketin gundê me ja ئەممان چەند ڕۆژان نەم ئادڤر دەبوون مەرکەزە خەلڤر چێکن مەقابلی ومانە مەجید دەڕاست فیشەک داوێتن دەهاتن. Tu wê çaxil malê mayî mamoste yan tu ئەممان derket- شغلێ نەهدە ڕۆژە ئەوم دەرکەت. derketin ne? چار مەها ئەممان حەسەکێ. Hesekê. Tu neçû Til Temir. Na. چون حەسەکێ. Başa mamoste rastî jî helbest bi aşûrî jî Kurdek binivîsîne ev wateya wê gelekî mezin e. Yani pir tiştekî baş e jî. Ez dixwazim yekê bêjim mamoste helbestên te dema ku tu piranî dinivîsînî tu dixwazî bi tena xwe bimînî binivîsînî yan ئەرێ jî والله dixwazim tena xwe bim. Wexta hinek cem hebe nizanim. nikarî ne? He. û nav xwezayê nav daran de bêtir xweş Nav dara de derekî wilo xewle derekî wilo baş ba hebe çîk hebe xweş be. Başa te helbest hetan hat tu berhemê xwe çap kirine mamoste wek kitêb? Na والله me çap nekir. Çima ew yek ma? Çap nekir. He? Ne bijin kar gotiye û nem çap kirine. Bes helbestê me giştik me ezber kirine. Başa mamoste dema ku mirov helbesta binivîsîne te dît rast e te got me ezber kirine. Te hemû helbestê xwe ezber kirine? He. Tu ji bîr nakî mamoste? Başa lê yekî bixwaze ew helbestê te bixwîne, ew jî zanebe ku wan danebe. Hên pêwîstî bi nivîsê heye mamoste. Çima ev hetan hate wisa guh nedayî nivîsa والله. pirtûkekê? Eşku zanım mûlo giş heb ezber kirine. He. Wexta şahiyek münasebak dixwazin ederim dibêjim. û anha em wekî ekîba bername Asonê wêje em li vir in. Ew helbestên te piranî em ê îro di vê helbesta xwe de di vê bernama xwe de bêjin ji bo ku ew jî bibe tomarkirin wekî Ê bêjin. dîrokek ji te re bimîne. Başa mamoste her em ê giringê bidine helbest te wisa bêjim. Dema ku ew şervan derbasî van herêmên me bûn, tu wekî helbestvanekî te ser YPG, YPJ jî çi helbest nivîsandin? Yerê wek ser şerê Kobanê min nivîsand. Ser şerê Kobanê ser şehîda. Erê ser şehîda. Min nivîsandin çawa. Der ser Kobanê te kengî nivîsand ew helbest? Piştî rizgarkirina? Piştî şerê, piştî rizgarkirina Kobanê. Piştî şerê wê. Te çi got ser Kobanê mamoste xwest? Ji ber ku ana her dem navê Kobanê di nîqaşê de ye. Şer li Kobanê giran bû. Wexta şer li Kobanê giran bû û gundewarê Kobanê giştik ketin destê çeta û çete ketin bajar bi xwe. Ketin bajar bi xwe. Îca wê demê de millet ji her çar perçeyê Kurdistanê herikin ser sînora û têlê resayî qetandin û derbasî valî bûn piştgiriya Kobanê dikirin. û her wekî dijmin ser wan agir jî reşand û çend heb şehîd jî ketin venegeriyan. Îca wê demê min ser Kobanê danî. Te çi got ser Kobanê wê demê? Min got Kobanê xema nexwe vayê şêrê te hatin. Kobanê xema nexwe vayê şêrê te hatin. Ji çar beşê Kurdistanê diherikin pêlê feratin. Ji çar beşê Kurdistanê diherikin pêlê feratin. Sînor ji holê rakirin. Sînor ji holê rakirin û berê xwe dan te. Mirin ji wan re şahiye bazê welat. Sînor ji holê rakirin û berê xwe dan te. Mirin ji wan re şahiye bazê welat in. 50 milyon Kurd li pişta te ye serê te bilind e. Tu carî xeman kesek nikare te bişkîne wê alê hilde. Her dem tu serkeftî Kobana hêja. Dîrok ji te re çavkaniye ji niha û şûn de. Û dîrok ji te re çavkaniye ji niha û şûn de. Îca piştî Kobanê rizgar bû ji hemû barmahî û qirêja çeta, min bendek din ê zêde kir. Min got Kobanê warê Arîn e. Kobanê warê Arîn e, cihê dijmin tê de nîne. Îro ala me yî rengîn li ser kaşê mişte nûrê kaniya Kurda dixemilîne. Her baş e rastî jî. Baş e mamoste rastî jî her dema ku bûyerek li Rojavayê Kurdistanê çêbibe mirov ser binivîsîne gelek çîrokên wê derdê Kurda gelek e. Gelekî zehmetî Kurdan dîtiye. Baş e mamoste ez dixwazim yekê jî ji te pirs bikim. Di nava herêmên me yî Rojavayê Kurdistanê de gelek herêm te dît Tirkiyeyê destê xwe danîn dagirkirin. Êşa gelê me jî pir bûn. Di van salên demên dirêj de Te bi xwe jî te berhemên xwe, helbestên xwe li ser wan herêman jî nivîsandin? Wek Serêkanî, Efrîn û ev deverên din e. Eh, min nivîsandin e. Te helbest ser Efrînê û Serêkanî jî nivîsandin? Eh. Te wir de kengî nivîsandin? Piştî dagirkirina wan yan beriya wan? Piştî dagirkirina wan taban. Piştî dagirkirina wan. Tu gelekî pê êşiyayî mamoste? Ê wela min gelekî pê êşiyan bi tiştek dest dernakir. Erê rast e. Te çi xwestî di nava wa helbesta xwe de bêjî ji Efrînê û Ê wela Serêkaniyê re? di sala yimkin 23 bû 2024 û 23 bû. Ez li gel du hevalê xwe buhar bûm çûn çiyayê ziwan avê de. Em hepkî geriyan merî kevirekî mezin qelişî û giha nav de şîn hatî û gulek lê ketî. Min jî ew ya gelek bala min kişand. Ew wek şixulê deh deqa sekinî min hevalê min got çi çi meyze dikî min got wallah li vê gulê ev gulê gelek çû li ev keviraya şikenandî û di nav kevir derketî gelek bala min kişandî. Hepkî mam em hatin malê piştî ez hatim malê ji bîra min neçû. Rabû îca min raişt kaxet û pênûsa xwe min helbesta wê danî. Min tê de got Efrîn û Serêkanî. Efrîn û Serêkaniyê ji bîr nabe Girê Spî. Efrîn û Serêkaniyê ji bîr nabe Girê Spî. Dilê dijmin rehet nabe çav berdaye Dirbêsiyê. Dilê dijmin rehet nabe, çav berdaye Dirbêsiyê. Axa welat pir buha ye. Axa welat pir buha ye, me bi xwînê wê av daye. Tu caran dev jê bernadin, ev warê bav û kala ye. Çiqas kevirê mezin hebe, libek gîha wî dişkîne. Di nav re gula geş dike, tu car serî natewîne. Çiqas kevirê mezin hebe, libek gîha wî dişkîne. Di nav re gula geş dike, tu car serî natewîne. Çendî giranî li ser be bindestiyê qebûl nake. Çendî giranî li ser be bindestiyê qebûl nake. Wê dîwara hilweşîne û sînora ji holê rake. Li şûna wê gula biçîne. Li şûna wê gula biçîne û gulîstanekî ava ke û govendek mezin li dar xe û dilê milet bi welat şa ke. Govendek mezin li dar xe û dilê welat, dilê milet bi welat şa ke. Baş e mamoste gelekî xweş in helbestê te rastî jî tu di van demên dirêj de tu dinivîsînî xebatekî pir hêja ye. Tu heta niha tevlî Mehrîcanê helbesta wan dibî mamoste tiştekî? Walla carekê em tevlî bûn çûn a nav rewşenbîra ji bo a Kobanê bûm û ya xwend ji wan re. Te a Kobanê xwend ji wan re? A Kobanê xwend û derxistin jî di televîzyonê de. Baş e. Û xebatê te yê dinê şevbêrka hene li Til Temir yan Hesekê çalakî hebin tevlî bi? Tu her di nava karê çandiniyê de mûjilî mamoste? Tu di bere zêde karê xwe yê çandiniyê dikî? Ji walla ne gelek. Ne gelek. Na walla. Baş e mamoste ez dixwazim wê yekê jî ji te pirs bikim. Di nava min her helbestê te jî guhdar kirine. Te yek jî ji wan kesên ku helbest dema ku em bêjin Komara Erebî ya Sûriyê berê jî navê Kurdan qedexe kiribû nedihate qebûlkirin. Te li ser wan jî nivîsandiye kesên ku navê wan Kurdî bin kirine Erebî. Ew dostekî te hebû te behsa wê helbesta xwe kiribû. Erê. Ew çîroka wê helbestê çi ye? Rastî ji dema Çîroka wê helbestê ez ji we re bêjim. Di sala 1885 de zilamek hat dinê navê wî Kurd navî kirin Kurdo. Li gundê Dêrûna Axê girêdayî Dêrika Hemko. Navê wî kirin Kurdo. Ê Kurdo piştî ku mezin bû bû di xortaniya xwe de sînor tune bû li ber Kurdistanê. Li li tevayê Kurdistanê digeriya Bê astengî, bê kesek jê re bê tu ji ku hatiyî tê her ku te. Biçûya başûr, bakur, rojhilat ew bi xwe ji rojava bû. Kes jê re nedigot tê her ku tê ji ku hatiyî. Piştî peymana Lozanê Kurdistan hat perçekirin û li hevdû par kirin û sînor jê re hat danîn. Êdî Kurd nema karîbû bi azadî li Kurdistanê bigerin. Berî sînor tune bûn her derê digeriya. Tune bû sînor, ser kêfa xwe digeriya. Piştî sînor çêbû, wê biçûya Bakur, cendermê Tirka ser rê bûn, nediştin her. Wê biçûya Başûr, dîsa eskerê Iraqê ser rê bûn, nikarîbû. Û tew Kurdistana Rojhilat du sînor pêşiya wî bûn. Ê Kurdo ma li gundê xwe wek insanekî hepsî zindanê de bes hepsek bê bê haris, bê cendirme, bê qardiyan, bê polîs. Gelekî xemgîn bû. Ma di gundê xwe de heta yanî temenî wî bû zêdeyî 80 salî. Heta sala 1962 de li Sûrî hejmartin çêbû bi navê Ihsayê. Alem hat qeydkirin. Navê Kurdo jî qeyd kirin. Demek derbas bû, çû nasnama xwe anî. Wexta nasnama xwe anî lê nerî ku nasnameyê di navî danîne Se'do. Se'do, ji Kurdê kirin Se'do. Kurdo kiribûn Se'do. Ê gelekî xemgîn bû û yanî pê nexweş hat. Lê ji wê rojê dê Kurdo ji mala xwe derketa êvarê gopalî destî de wê bimeşiya bihata ber dîwarekî rûnişta û darkê xwe di erdê da mitale dikir û difikirî. Rok du rov, heyvek du heyv, rokê du camêr hatin li kêlekayê rûniştin, gotin Abê Sado çi bela te yî? Tu her roj malê derdikevî, ne derê odê camêr a, ne tevlî hinka dibî, ne derê cem hinka şevbêrka rûdinî, hema tê ber dîwar rûnî darkê xwe di erdê bide û mitale dike ka ji me bê derdê te çi. Got gelî camêr na, gelî bira na, ev kurdo ji wan got. Got derdê apê we gelek giran e. Û derdê apê we li ber dîwara nayê gotin. Êvarê werin mala min ez ê ji we re bêjim. Eywa. Yanî nexwest di wir de bêje. Na, nexwest ber. Bû êvarê evana du kesê din jî bi xwe re kar kirin û çûn mala Se'do. Çûn derbas bûn û piştî rûniştin bine bê çayê wan anîn, qehwe anîn, piştî vexwarin got ya jê gotin îca şixulê helbestê jê re gotin. Got Se'do Ma'do tim bê Ma'do, çima Se'do tu bê Ma'do? Got Se'do dibê ez bindest im, nigê min hene ez bê dest im. Her du destê min girê dane û ez avêtime zindana. Got Se'do ma çil bala te ye, Qizil Tepe giş ya te ye, ji xeynî milkê Qoşeraxê, Sersengê jî gundê te ye. Got Se'do dibê hûn nezan in, tişk ji dinya xwe nizanin, malê min heye ez bêziman im. Ez ê çi bikim ji mal û milka? Em ketine bin emrê faris û ereb û tirka. Gotin Se'do îro tirabe ser xwe, zirxê botan bide ber xwe. Biner gelê me çi dikin, dijmin wek pez dane ber xwe. Se'do got xwaneyê hûn fêm nakin. Se'do dibê ez ker û gêj im. Se'do dibê ez ker û gêj im, gelî bira li min guhdar kin, ez ê derdê sedê sala ji we re bêjim. Dengek hat min ji qesrê Şîrîn û Lozanê. Dengek hat min ji qesrê Şîrîn û Lozanê, êşek giran li min peyda bû bi muhrkirina vê peymanê. Çar gurê harz kirme kole. Çar gurê harz kirme kole û nasnama min bûye Se'do ji bedêla Kurdistanê. Dîsa ez bi hêvî me Kurd her hebin. Dîsa ez bi hêvî me Kurd her hebin, bi hevdû re yek perçe bin. Dijmin kenê xwe li me dike û ji dûr ve li me temaşe dike. Gelekî xweş hatiye mamoste. Yanî ji bona wê ew te got çîrok bi xwe jî ji te re hatiye gotin û te bi xwe wî dîtiye jî ne Se'do? Se'do carek tenê min wî dî hew emrê wî dor 80 salî bû. Min wî dî û çîrok yanî piştî ku min wî dî ya çîroka xwe ji min re got min helbest kitiband. Te wek helbest jê re helbest kitiband. Û te jê re got min va ji te re helbest nivîsand. Walla piştî wê nema gelek çû ser dilovaniya xwe. Ew zêdeyî 90 salî emrê xwe kir. Ema gelekî bi êş e, zehmet e jî rastî çîrokê werê bi serê Bes yanî Eyûb dev ku navê min Kurdo bû û nasnama min danîn Se'do. Se'do. Rast e gelek bûyerên vî rengî bi serê Kurdan de hatin. Gelek hatine bûyerê vî rengî. Dema serjimariyê de. Carek em li Îda Newrozê bûn li Kewke û li wek mesrehiyek çêkiribûn. Gotin hinek rûniştibû li wê de ku werin xeyo heçê Kurd em ê navê wan deyn wan bikin nasnama bidin wan bikin muwatin. Ya wê demê navê şorê kiribûn Şetil Ereb. Şetil Ereb. Gundê şorê yimkin dizani wa li Dirbêsiyê. Dirbêsiyê vir de li cem Sêgira wan. Sêgira wan. Ya wê ser tawlê rûniştibû got xelkê Şetil Ereb bera werin. Kes nehat. Sê çar cara ban kirin xelkê Şetil Ereb werin kes nehat. Yekî rabû di guhê wî digot got ya xî vana nizanin Şetil Ereb bi navê wî kevin ban ku wê bên. Rabû ja ban got xelkê şorê werin. Millet gişa baz da. Ev ya ez hazir bûm di vê çikê de. Yani çi xwazî bixwaze navê herêman biguhere nayê guhertin. Yani wek ana dixwazin Kobanê bikin Eyn el Erab. Ev herêmê nabe yani dîrokek va herêmana here. Baş e mamoste ez vê dixwazim ji te re jî bêjim. Yani di nava helbestvanên Kurd de te bala xwe dide helbestvan xwedî li şoreşa xwe derketin. Walla gelek derketin. Û gelek ji wan jî koçber bûn. Ey koçber bûn. Rewş hewla yani. Esrok heye wê dawî li vê koçberiyê bî. Her kes veger ser axa bav û kalan. Tu ti carî bi xwe koçber bûye ma? Carekî çar heviyan çûn hes wexta DAIŞ hat heye. Eywa. Hew. Tu ji derveyî Rojava derketî yan jî tu Na na min ji vê de çûn Hesekê. He, ew ne em em koçberkirina ji derveyî welat. Na ji derveyî welat gelekî zehmet e. Ji ber ku gele. Baş e helbestvan gazinc dikin dibe miletê me jî xwedî li me dernakevin. Tiştekî wisa jî tê Wala tiştekî wisa heye. Yani tu dibînî qîmeta helbestvana di nava Kurdan de heye? Wala ne gelek. Ne gelek. Na wala ne gelek. Ev yek çima tê mamoste? Jî xelkê me ji xwendinê yan ku helbesta hez nakin yan jî sûcê wî helbestvaniye jî. Mirov her tim bide ser gel jî. Wala ya axî yani hem sûcê xelkê jî û hem sûcê helbestvan jî. Ji alîkî dî yani xwe meşhûr nakin. Ji aliyê dinê jî ana ev cîlê nuh derketinê guh nadin helbesta. Yani guh nadin helbest. Ew jî xeteriya wî heye masa bandora wî. Helbet xeteriya wî heye çawa tune ye. Di aliyê zimanê kurdî de rend. Ana gelek jê evan xelkê me yê çûne Ewropa. Yani çend salê li jî bimînin zar wê nifşê nuh derkevin wê kurdî ji bîra bikin. Rast. Gelekî bandora wê pêşeroja zaroka hene min got. Yani akîd yani ev zarok wê fêrî zimanê Binê ê Almanî bin, ê Frensî bin, ê Îngilîzî bin, ê fêrî wan bibin. Piştî ku fêr bin mezbût ziman bielimin wê Kurdîtiya xwe ji bîra bikin. Rast. Nifşek du nifş sê nifş namîne. Rast. Baş e mamoste şoreşa Rojavayê Kurdistanê gelek qehreman, gelek kes şehîd ketin jî û berhemên îro em tê de ne jiyan dikin. Eger bernameyên bi zimanê Kurdî bin, em bibêjin zanîngehên bi zimanê Kurdî bin ev kedekê hatiye dayîne. Helbet. Yanî eger ez bêm ji ber ku tu temenekî pir dirêj jî te helbest nivîsandine. Piştî ev şoreş û derfet çêbû, hestekî çawa cem te çêbû, sa kêfxweşiyekî çawa çêbû? Walla gelekî yanî ev şehîdana gelekî bala min kişandin û helbestek ser şehîda jî çêkir. Te ser şehîda jî çêkir? Te li ser şehîdekî taybet li ser hemû şehîdan te jî? Na walla min her min hemû şehîd yanî pê çêkirin û wê çaxê serokê meclisa Til Temir mamosta Mihemed Seîd bû. Û ew jî kurekî wî bi ragihandinê de bû şehîd ket. Ha rast e. Ew Seed bû. Seed bû. Ew dostê me bû. Serêkaniyê şehîd ket. Seed Serêkaniyê şehîd ket. Kurê Mihemed Seîd. Ew ê demê ez û mamoste ez û Seed bi hev re em çûn Serêkaniyê. Eywa. Tayare rast e lê xist. Tayare lê xist. Dostê me bû. Rast e. Yanî piştî wê te ew helbest nivîsand? Ha piştî wê min. Na beriyê min nivîsandibû. Na beriyê min nivîsandibû. Bes wexta çika teziya wî jî min ev lestaya xwend. Te xwend. Te çi got di nava wê Min got ey şehîdê pakrewan. Ey şehîdê pakrewan hebûna vê miletî hemû bi keda te ye. Ey şehîdê pakrewan hebûna vê miletî hemû bi keda te ye. Ew xwîna te yî pîroz rengek e. Ew xwîna te yî pîroz rengek e ji rengê ala me ye. Destpêka şoreşê de em sûnd dixwin. Destpêka şoreşê de em sûnd dixwin û sûnda me bi navê te ye. Rizgariya vî welatî bar li ser milê me ye. Tu car em te ji bîr nakin û berê me li rêka te ye. Ji niha û şûn de em soz didin. Ji niha û şûn de em soz didin ew gora te yî pîroz bihişt û heca me ye. Gelekî xweş e pîroz e. Tu berê xwe di goristana şehîdan mamoste? Erê gelek caran derine. Û tu pê hestê çawa tê te dema tu ewqas ciwan? Em çilo bikin wala gelek dilê me ser wan Ew welat bê xwîn ava nabe li kurdan gelekî qehremanî kir. Gelekî qehremanî kirî û û kengî yanî heval ji kîja beledî dikişên Dijmin tê way goy goristanê xera dike. Baş e mamoste ez wê bibêjim yanî Rojavayê Kurdistanê ji bona her çar perçan bûne bû hêviyekî pir mezin û kedekî pir mezin hate dayîn ew jî bi saya şehîdan bi saya em bibêjin azadiyekê fikrekî hate dayîn yanî di neyna te de mamoste ev tiştên ku bi serê gelê Rojavayê Kurdistanê hat te rojekê texmîn dikir bi vî rengî hanê bi yanî şervanên Kurd çûn ew herêman ji DAIŞ rizgar kirin. Xelk rizgar kirin û îcarê ew wan bi çi şêwayî bi kurdan kirin? Ê wallah rizgar kirin û wexta rizgar kirin jî giştika ji wan re çepka dixistin û çîk bûn û puxta ku derfet kir destê wan li wan qulipîn. Di dîroka kurdan de tiştê were çêbûne mamoste pir. Çilo? Dîroka kurdan de gelek tiştê were Gelek tiştê were çêbûne. Erê. Gelek tiştê werê çêbûne û Kurd bi xwe xayintî ji aliyê wan de yî. Di nav Kurdan de pirsgirêk ev ya. Wek wek dibê kurmê darê ji neş darê bi dar tu carî xira nabe. Wek mamosta Cegerxwîn jî gotiye eger Kurd nebin yek wê herin yek bi yek. Baş e. Mamoste di hêviya te ev e yanî tu wekî helbestvanekî ji bona gelê Kurd ji bona yekîtiya gelê Kurd te tu car awayî helbesta nivîsandiye? Te doza yekîtiyê li wan kiribe û Kurd bibin yek. Yanî mane min gotiye min got ez bi hêvîdar im Kurd her hebin, bi hevdu re yek perçe bin. Dijmin kenê xwe li me dike û ji dûr ve li me temaşe dike. Ji dûr ve jî me temaşe dike. Yanî me berra hevdu dide û me jî. Me berra hevdu dide û li me temaşe dike. Rast e. Baş e helbesta di rêzê de te ser çi tê ji me re bixwînî ji bo temaşevanê me? Zilamek hebû navî Rengîn bû. Rengîn. Rengîn. Rengîn destpêka şoreşê de cihê xwe di nav repê refê YPK'ê digirt. Û bû endamek ji endamê YPK'ê û raşt çeka xwe û ket nav hêza YPK'ê. Û li gelek debera şer kir. Wek Serêkaniyê, wek Şeddadê, cayek ziwana li van debera hemûya şer kir. Û Reqayê şer kir. Û dawiyê de beşdarî şerê Kobanê bû. Li Kobanê Birîndar bû, bi giranî birîndar bû û hebû du heyva ma li nexweşxaneyê heta rehet bû. Piştî rehet bû dîsa ciyê xwe girt. Ciyê xwe berneda. Dawiyê de beşdarî şerê Efrînê bû. Heyvek û 12 roja li Efrînê şer kir. Piştî wê li gel du hevalên xwe bû armanca diromekî Tirka û gihast asta şehadetê. Şehîd ket. Şehîd ket. Kurê wî mezin navê wî Bazo bû. Îca dayika wî li kurê xwe bang kurê xwe kir. Got Bazê min, kezeba min, roniya her du çavê min. Îro bavê te şehîd e. Û ez gelekî serbilind im şehadeta wî û ez ne poşman im. Û ez ji te dixwazim tu şûna bavê xwe bigire û çeka wî li erdê nehêle. Îca Bazo ban dayika xwe kir. Got dayê îro ez YPK me ez asayîş im YPJ me. Dayê îro ez YPK me ez asayîş im YPJ me Sotoro me Natoro me Qesede me. Dilê dijmin diqetînim ez li şûna bavê xwe me. Dilê dijmin diqetînim ez li şûna bavê xwe me. Ji bo welat ez şer dikim. Ji bo welat ez şer dikim li rojava xebat dikum. Bi şev bi ro ez şiyar im û şehadetê re amade me. Bi şev bi ro ez şiyar im û şehadetê re amade me. Dijmin her ku ez li wir im. Dijmin her ku ez li wir im hek ew dar in ez bi vir im. Tu car çepera birnadim her dem li ser soza xwe me. Rêka şehîda dişopînim. Rêka şehîda dişopînim tola egîda hiltînim. Xaka pîroz rizgar dikim bazê welat ez bi xwe me. Ew helbest tê bîra te te kengî nivîsand? Erê viya zû de bû. Hema teqrîben destpêka şoreşê bû. Destpêka şoreşê te nivîsandî û yanî nêzî 14 15 sal derbas bû her jî di mêjiyê te de maye. Baş e mam. Piştî ha piştî şerê Efrînê bû. Piştî şerê Efrînê. Eh. Yani piştî 2018 18 yani 19 20 ewlum danê. Yani piştî ku ya şehîd ket îca me çîroka yî bihîst kir helbest. Baş e mamoste te di nava gotinên xwe de te behsê kir ku tu zimanê kurdî jî te piştî şoreşa Rojava te asta yekê bir ne? Dema tu çû hevalên te li wê dekê bi temenê mezin bûn yan jî ew jî ciwan bûn? Na na yanî teqrîben ez ji wan kişa meztir bûm. Ew ji te re nedigotin ka tu çima hatiye, te dî wisa cana nav civaka me de dibe ma temenê te mezin bûye çima tu hatiye dixwînî? Na na kes kê negot. Tu kê her roj tu çû Til Temir te ast dibirin? Na her sboê hefteyê du caran em diçûn. Hefteyê du caran. Baş e. Yekî mamosta bû ew jî mamosta bû me ders didan me. Û tu gelekî piştre te di encamekî baş bi dest xist, netîca te baş bû? Erê wela min 75% anî. Baş e, gelekî baş e. Û ê min hevalê min yanî ê ji min bêtir 66 anî ew. 66. 66 di dua 66 anî. Ew ji te kêmtir biriye, tu 75 biriye. Baş e tu hewl didi asta xwe yê didiya jî bixwînî? Î bi xwedê ala esas me yê bixwendana. Î wa îja ofîsa me yê rewşenbîriya girtin niza çima. Ê baş e. Baş e mamoste em hêdî hêdî dawiya bernama xwe derine. Daxwazekî te, gotinekî te ji bo miletê me hebe tu çi dixwazî bêjî kesê ku li me ana? Walla daxwaza min yekemin ino Kurd yekitiya xwe li dar xin. Wexta yekitiya xwe li dar nexin her yekserîkî bikişînin tu carî. Tiştekî bi dest naxin. Rast e. Yanî em ê bi yekîtî bikaribin. Bi yekîtî taban wexta em bi yekîtî bin, wexta giş yek bin, kes nikare pişta me bişkîne bidin. Hêviya te heye ku Kurd bibin yek? Î walla înşallah. Înşallah. Înşallah daxwaza me ev, daxwaza me yê sereke ev e. Ev e. Her hêvî ne ev yek jî pêk were. Baş e mamoste ez ê xatirê xwe ji bo temaşevanan bixwazim û em ê helbestekî dawiyê ez bawer dikim di nava wan helbestê te de jî min guhdar dikirin behsa helbestekî te ser Rêber Apo heye. Heye. Ez ê xatir ji bo temaşevanan bixwazim û em ê wê helbesta te dawiyê bikin. Heye ser girtina wî û heye ser rojbûna wî. Te ser her du aliya jî nivîsandiye. Erê misal rojbûna wî jî nivîsandiye û ser girtina wî jî nivîsandiye. Rast. Ya tu kîjanî dixwazî bêjim. Wala biya min be me her du jî bigota lê dema bernama me jî. Ha jî ê min helbestê min kurt in ne dirêj in. Baş e em ê wê helbestê ya Rêber Apo jî em ê her duyan jî bêjine. Çimkî em wê yekê bêjin xebatekî pir mezin kedekî pir mezin ya Rêber Apo ji bo Rojavayê Yanî a ser rojbûna wî rokî min got û televîzyonê derket şahiya rojbûna serok. Şahiya wî de derket. Derket. Baş e ez ê xatir ji bo temaşevanan bixwazim û em ê wan helbestên te yê dawî li ser Rêber Apo ji bo gelê me, ji bo miletê me pêşkêş bikin. Gelek spas dikim mamoste tu bûyî mêvanê bernama me. Me xwest em wisa rewşa gund jî binerin û em bên gund. Em her tim nava bajêr de ne vê carê me berê xwe da gundê we û gelekî xweş bû. Gelek spas dikim. Berê temaşevanê bernameya Asoyên Biwêje bi vî rengî jî em dighên dawiya xeleka xwe. Vê carê bi rengekî cuda me xwest em xeleka xwe ji bo temaşevanê xwe pêşkêş bikin. Mamoste Ismaîl Hacî bûbû mêvanê bernameya me, bavê Rêzan jê re digot. Bi awayekî çîrokî, bi awayekî helbestî ji me re helbestên xwe pêşkêş kirin. Hêvîdar im ku dilê we bû. Ez ê xatirê xwe ji bo we bixwazim. Em ê dîsa jî bi helbesteke wî ya li ser Rêber Apo gotiye, her şad û bextewar bin. Neh dewlet li hev civiyane bi biryarekî qirêj dijî Serok Ocalan soz bi Tirkiyê re danî. Kompla wan eşkere ye, tevgera wê li ser me ye, lê ew soza dane neyar ew soz ne li cihê xwe ye. Di nerîna dijmin de ew ji xwe re wê dibînin. Di nerîna dijmin de ew ji xwe re wê dibînin hege serok bê girtin Kurd li holê namînin. Lê nizanin ew çi dikin. Lê nizanin ew çi dikin ax û ariya Kurdistanê bi kulma serê xwe dikin. Piştî ku serok hat girtin û ket hundirê zindanê, bi fikr û ramana xwe nav û dengê gelê Kurd bela kir li cîhanê. Bi felsefa Serok Apo Kurd gihan azadiyê. Nîşana herî balkêş sê kantonê Rojava û sîstema federaliyê. Nîşana herî balkêş sê kantonê Rojava û sîstema federaliyê. Helbesta min di dua jî a rojbûna Serok e. Li roja çarê Nîsanê şahî ye li cîhanê. Roja çarê Nîsanê şahî ye li cîhanê ji ber ku lawek hat dinê xelata Kurdistanê. Ew ji neslê şêran e. Ew ji neslê şêran e xwedî fikr û raman e. Bazê li Îmraliyê Abdullah Ocalan e. Wek îro Xwedê wî da. Wek îro Xwedê wî da ew bû rêberê Kurda. Li gel hemû astengiya dev ji dozê berneda. Em jî ser vê dozê ne rêka wî dişopînin. Rabin em dest bidin hev berî bidin Îmralê serokê xwe yê netewî ji nav neyara derxînin.